Gudariya Radyoya ya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya ya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Arya Teze noqte com îro şemî ye 22 cotmeyê ye. Gudariya deng û behsên hefteyekê bikin. Di şemê heftê cotmeyê berbangê operasyona rizgarkirina Mûsilê, beşdarbûna hêzên Pêşmerge, Artêşa Îraq û hêzên din yên Îraqê û bi piştevaniya esmanî ya hêzên hevpeyman li gor plana operasyonê li her du eniya Xazir û Geyarê dest pê kir. Di şemê sibê saeta nîvê şeşa bi seroktiya Mesûd Barzanî qonaxa yekemîn ya operasyona rizgarkirina Mûsilê bi 4000 pêşmerge ve dest pê kir. Hêzên pêşmerge li çend aliyan ve dest bi êrîşeke mezin dijî çekdarên DAIŞ'ê yên Bakur û Bakurê Rojavayê Mûsilê kirin. Di operasyona hêzên pêşmerge li eniyên Başik, Naveran, Til Siqof, Bendava Mûsilê û Filefilê ve pêş de diçin. Hêzên pêşmerge di roja yekem ya operasyonê de neh gund kontrol kir û herwiha 200 kîlometrên çargoşe axa deverê ji destê DAIŞ'ê hat derxistin. Li gor zanyariyan Mesûd Barzanî, Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî bo destxweşî û serkeftina hêzên pêşmerge gihîştine eniya Xazir. Di şerê duşemê de 10 pêşmerge şehîd bûn û 14 jî birîndar bûn. Yek ji nava birîndaran jî kurê cîgirê yekem yê sekretarê gihîştî yê YNK'ê Kosret Resûl Elî ye. Qonaxa yekemîn ya operasyona Mûsilê ya roja duşemê bi dawî bû. Artêşa Îraqê di nava du rojên destpêkê yên operasyonê de 13 gund li sînorê navçeyê Hemdaniyê û du bajarokê Nemrûdê kontrol kiriye û niha jî sînorê başûrê rojhilatê Mûsilê şerê kontrolkirina Ebasî û çend gundên din dide. Hevdê cotmeyê piştî serkeftinên bilez yên hêzên Pêşmerge û temamkirina plana roja pêşin ya şerê Mûsilê, Serokê Herêma Kurdistanê û Fermandayê Gihîştî yê Hêzên Çekdar yên Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî serêdina eniyên şêr kir û ji nêzîk ve rewşa operasyonên û hêzên Pêşmerge pirsî. Mesûd Barzanî piştre konferanseke rojnamevanî li dar xist û got, Îro rojeke dîrokî ye û ez destxweşî li hemû pêşmergeyên qehreman dikim ku derbek kujer dijmin xistine. Barzanî ragihand, Em rê nadin bajarê Mûsilê weke Helebê lê bihê. Barzanî ser cûrê hevkariya navbera hêzên Pêşmerge û Artêşa Îraqê dema îro û pêşerojê de bersî bi pirsyara rojnamevanan da û ragihand, Borcê Artêşa Îraqê û hêzên Pêşmerge diyarkirî bû û di vî alî de heman hengiyê baş hebû. Derbarê wan deveran de ku îro hatine kontrolkirin Barzanî got, Me rêkeftinek heye, piştre ev mesele dê çawan were çareserkirin, ez bawer im ku ev yek nabe pirsgirêk. Derbarê hêzên leşkerî yên Tirkiyê li Başîqê û aloziyên navbera Tirkiye û Iraqê de Barzanî ragihand, Em li ser vê baweriyê ne ku gerek têgihîştin li ser vê mijarê di navbera Enqere û Bexdayê de hebe. Li ser pêwendiyên navbera Artêşa Iraqê û hêzên Pêşmerge jî Barzanî ragihand, Ev pêwendî dê berdewam be, îro qonaxa yekem e hêj şerê Mûsilê gelek maye, wisa bi zû temam nabe, piştî wê jî em ji aliyê xwe ve amade ne ku ev hemanhengî berdewam be. Gorî agahiyan ji çavkaniyên leşkerî ve leşkerên Artêşa Iraqê piştî şer û pêvçûnên dijwar karîn çekdarê DAIŞ'ê bişkînin û derbasî nava navçeyê Hemdanî ya girêdayê Mûsilê bûn û ala Iraqê li nav bajêr danîn. Di rojên operasyonê Mûsilê de Artêşa Iraqê navçeyek, sê bajarok û 13 gund kontrol kirine. Navçeyê Hemdanî yek ji wan bajaran e ku pêkhatiyên Kurd û Ereb, Kurdên Kokeyî, Misilman û Mesîhî tê de dijîn û 20 kîlometre rojhilata bajarê Mûsilê ye. Sekretarê Giştî yê Wezareta Pêşmerge Cebar Yawar di konferansa Navenda Lêkolînê ya Rûdawê de eşkere kir ku Pêşmerge 40 selefê parêzgehê Mûsilê kontrol kiriye ku deverên Kurdistanî ne. 19 Cotmeyê beşdarî yekem ya konferansa Kurdistan piştî operasyona Mûsil û Reqayê ya Navenda Lêkolîna Rûdawê bû Cebar Yawar ragihand, Piştî ku çekdarên DAIŞ'ê Mûsil û derdora wê di sala 2014 de kontrol kirin, hêzên Pêşmerge piştre karîn 40 selefê axa parêzgeha Mûsilê kontrol bikin. Weke Şengal, Rebî, Mexmûr, Xazir û Deşta Neynewayê. Artêşa Iraqê jî karîn sînorên parêzgehê Selahedîn, Rûmet û Felûcê û cên din kontrol bikin. Sekreterê Giştî yê Wezareta Pêşmerge destnîşan kir, piştî ku Mûsilê were kontrolkirin, DAIŞ hingî mezintirîn bajar ji dest dide, çimku DAIŞ Mûsilê weke navenda xelîfeta xwe dibîne û hemû navendên bingehîn û girîng yên xelîfeta xwe li Mûsilê danîne. Bi kontrolkirina Mûsilê êdî pişta xelîfeta DAIŞ'ê bi tevayî tê şikênandinê. Pêşemê bîstê. Cotmeyê di saetên serê sibehê de hêzên Pêşmerge li çar eniyan naveran Başîk, Til Siqof û Bendava Mûsulê operasyoneke mezin li dijî çekdarên DAIŞ'ê dan destpêkirin. Ne gund ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxistin û hejmarek gund jî dûrbêç kirin. Hêzên Pêşmerge piştî kontrolkirina gundê Xirape Delîl û Mezirgeha Îmam Riza û gundên din ala Kurdistanê bilind kirin. Hat zanîn ku Pêşmerge li vî eniyê ve 5 kîlometreyan pêş ve çûne û gelek çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û çekên wan qada şêr mane. Çekdarên DAIŞ'ê hewl didin bi otomobîlên bombekirî êrîş bikin lê ev plana wan pêk nehat. Pêşmerge bi çekên giran û çekên mîlan û herwiha firokeyên hevpeyman jî ji ezmanan ve mecalê nadin van otomobîlên xwekujî. Navenda Lêkolînê ya Rûdawê konferansek li Hewlêrê serbajarê Herêma Kurdistanê amade kir. Konferans heyama du rojan berdewam bû. Mijar, rewşa Kurdistanê piştî rizgarkirinê Mûsil û Reqayê ye. Pisporên ji Amerîka, Ewropa, Rûsya, Tirkiye, Îran, Çîn û dewletên Erebê beşdar bûne. Nûnerên partiyên Kurdan jî di konferansê de nêrîn û pêşniyarên xwe anîn ziman. Di konferansê de çend mijar derbarê bandora siyasî ya şerê Mûsilê ser Herêma Kurdistanê û bandora şerê Mûsilê ser welatên herêmê hatin pêşkêşkirin. Bi gor agadariya 19 Cotmeyê Sêşemê roja operasyona rizgarkirina Mûsilê de şer û pêvçûn navbera hêzên Iraqê û çekdarên DAIŞ'ê li derdora çend gundan berdewam bû. Hêzên Iraqî çend gund dorpêç kirin. Çekdarên DAIŞ'ê li başûrê rojhilata Mûsilê tankeke artêşa Iraqê teqandin. Artêşa Iraqê car din bi neçarî hêzên xwe paş ve vekişand û li ser girên derdora gund bi cî kir. Eniya Xwezirê du otomobîlên DAIŞ'ê yên bombekirî hatine têkbirin ku dixwestin di nava karwaneke hêzên pêşmerge de xwe biteqînin. Firokeyên şer yên hevpeyman li gundê Bedeniya Biçûk ya li Eniya Xwezirê otomobîleke bombekirî ya çekdarên DAIŞ'ê têk birin. Li gorî agahiyan pêşmerge otomobîla din ya xwekujî bi rakêtan têk birine. Berpirsê ragihandina rêxistina PDK'ê li Mûsilê Seîd Memûzînî got, Rewşa çekdarên DAIŞ'ê xirab e û ber bi Sûriyeyê ve direvin. Seîd Memûzînî derbarê rewşa nav Mûsilê de jî ragihand, Rewşa çekdarên nav Mûsilê xirab e, morala wan şikestî ye, gelek çekdar malbetên xwe ber bi Sûriyeyê ve dişînin. Roja Çarşemê danê sibê çekdarên DAIŞ'ê nêzîkî navçeyê Hemdaniyê ya Mûsilê bi du otomobîlên bombekirî êrîşî hêzên artêşa Iraqê kir. Di encamê de 70 leşkerên Iraqî hatine kuştin. Di sêyemîn roja operasyona Mûsilê de li başûr û rojhilat û başûrê Mûsilê de navbera artêşa Iraqê û çekdarên DAIŞ'ê de şerekî giran diqewime. Sêşemê 18 Cotmeyê û di duyemîn roja operasyona kontrolkirina Mûsilê de Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî gotarek pêşkêş kir û ragihand, Operasyonên rizgarkirina Mûsilê û parêzgehê Nînêvayê dest pê kiriye û spas ji Xwedê re ku yekînayên serbazî bi şêweyeke baş di pêvçûnê de ne. Hemanhengiyek gelek baş di navbera yekînayên serbazî de hebûye û herwiha di navbera yekînayên serbazî yên hêzên Iraqa Federal û hêzên Pêşmerge de. Ebadî herwiha got, Yekemîn cara ku hêzên ewleyên Iraqê mil bi milê Pêşmerge şer kirin, ew jî weke serkeftinek bo Iraqê tê hejmarkirin. Fermandarê Pêşmerge Cefer Şêx Mistefa ragihand, çarçoveya operasyona rizgarkirina Mûsilê de plana ji bo Pêşmerge hatibû danîn bi wêyekî serkeftî gihîşte encamê. Der barê ziyanên Pêşmerge de jî Şêx Mistefa got, Windabûyên me li gorî destkeftên me gelekî kêm in. Fermandarê Pêşmerge diyar kir ku hê li herêmên hatine rizgarkirinê metirsiya DAIŞ'ê heye, ji ber ku li van herêman de hê jî bombeyê vedayî hene û pêwîst e mal û gund bên paqijkirin. Vê gavê Pêşmerge rê nadin ku xelkê sivîl bên qada şêr. Beriya destpêkirina operasyona Mûsilê Amerîkayê gaveke din yê giring avît. Amerîka dê ji bo perwerdekirina hêzên ewlekariya Iraqê 500 leşkerên xwe şandine herêmê. Artêşa Amerîkayê bi daxuyaniyekî ragihand ku 500 leşkerên ji baregehê Kansasê bi armanca perwerde û rahênanê bidin hêzên Iraqî dê herin wî welatî. Daxuyaniyê de hate gotin ku dê borcê vê hêzê ji bo operasyona Mûsilê şêwirmendî be. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di hevdîtinekê de li gel televîzyona CNN ya Amerîkayê de ragihand, Şerê Mûsilê şerekî giran e û em nikarin ji niha ve bi dawîbûna wê diyar bikin. Barzanî got, Çavê me ne ji xaka ti welatekî ye. Barzanî derbarê destpêkirina operasyona rizgarkirina Mûsilê de ragihand, Îro roja siyemîn ya operasyonê ye û pêşketinên baş hebûn. Dora 300 kîlometrê çargoşe hatiye rizgarkirin. Heta niha jî pêşketin berdewam e. Derbarê beşdariya Hêza Pêşmergeyên Kurdistanê di operasyona Mûsilê de û girîngiya derxistina DAIŞ'ê ji vî bajarî de Barzanî ragihand, Bajarê Mûsilê 70 kîlometre ji Dihokê û 80 kîlometre ji Hewlêra paytextê dûr e. Aramiya vî bajarî bandoreke rasterast ser Herêma Kurdistanê heye. Barzanî da kifşê çavê Kurd ne xaka tu kesî ye, lê ev xak xaka Kurdistanê ye û Kurd tê de dijîn ku di çerçoveya parêzgeha Nînêvayê de. Derbarê qonaxa piştî DAIŞ'ê de Barzanî ragihand, Pêwîst e birêvebirina vê parêzgehê bi weyeke nû were kirin. Derbarê hatina hejmareke zêde ji koçberên Mûsilê bi sedema operasyonê Barzanî ragihand, heta niha zêdetirî 1,800,000 koçber û pênaber Herêma Kurdistanê ne, ji bilî 300,000 pênaberên Sûrî. Tevî ku pirsgirêk niha heye, gel hikûmeta Iraqê û Netewên Yekgirtî kar li ser vê yekê dikin, hevkariya mirovî û pêwîstiyan lazim bikin. Hêzên ezmanî yên Iraqê li herêmê di bin kontrola DAIŞ'ê de ji ezmanan belavok belav kir û ji xelkê xwest ku li hemberî DAIŞ'ê derbikevin. Firokeyên şerî yên hêzên ezmanî yên Iraqê li ezmanên herêmê di bin kontrola DAIŞ'ê de belavok berdan xwarê. Beriya niha jî hêzên ezmanî yên Iraqê ji xelkê xwestibû ku hevkariya rêxistina DAIŞ'ê nekin. Di belavokên bi ser herêmên di bin kontrola DAIŞ'ê de hatine avêtin wiha hat gotin, Em bang li kesên ku li herêmên di bin kontrola DAIŞ'ê de dikin ku xwe ji baregehê cebilxana û cihên kombûna rêxistinê dûr bixin. Bila kesên pêwendiyên wan bi DAIŞ'ê re hene jî zûtirîn pêwendiyên xwe qut bikin. Li Mûsil, Hawîce, Kayîm, Ane, Rave, Hemdaniyê, Bêaç, Telefer, Başîqe, Hemam Elî, Hemedet, Mûybiyê, Şore, Bertele, Nemrûd, Kayîm û çend herêmên din 17 mîlyon belavokên hişyarî bi ser xelkê ve hatin avêtin. Ji wan tenê bi ser Mûsilê ve 4 mîlyon hatine avêtin. Her wiha di belavokan de hatiye gotin ku bila xelk xwe ji bo serhildanê amade bike. Ajansa Associated Press vîdeoyeke leşkerên Amerîka nêzîkî eniyên şêr belav kiriye ku mil bi mil bi hêzên Iraqî amadekarî û hevrekariyê dikin. Berdevkê Wezareta Bergirî ya Amerîkayê Jeff Davis ragihand, nêzîkî sed leşkerên Amerîkî mil bi mil bi hêzên Pêşmerge û artêşa Iraqê re ne lê gelek ji eniyên şêr dûr in. Her wiha Wezareta Bergirî ya Amerîka ragihand, ev leşker bi ti awayekî beşdarî operasyona rizgarkirina Mûsilê nabin tenê rola şêwirmendiyê dikin. Li gor daxuyaniyeke Wezareta Bergirî ya Amerîka, Pentagon, hejmara leşkerên wî welatî li Iraqê 3000 kes in. Xelkê Mûsilê ji ber şêr û lêdanên giran navçeyên xwe bi cî hiştine û berê xwe dane sînorê navbera Iraq û Sûriyê. Gel pêşketin leşkerî yên hêzên Pêşmerge û artêşa Iraqê di operasyona rizgarkirina Mûsilê de hejmara pênaberan ber bi Rojavayê Kurdistanê ve roj bi roj zêdetir dibe lê heta niha ti amadekarî ji bo wan nehatiye kirin taybet ji aliyê saziyên netewên yekbûyî ve. Pirsgirêka pênaberên ku ji bajarê Mûsilê ve derbazî Rojavayê Kurdistanê dibin, yek ji pirsgirêkên herî mezin e ku bala sazî û dezgehên mirovî li Rojavayê Kurdistanê dikişîne. Heta niha nêzîkî 6000 kesî li kampa Holê ya bi ser bajarê Hesekê ve bi cî bûne. Nêzîkî 2000 koçberên Mûsilê di navenda zarok, jin, nexweş, pîr û kal hene, çareyekê digerin ser sînoran û bendê ne ku derbazî nav xaka Sûriyeyê bibin. Koçberên Mûsilê behsa zehmetiyê xwe dikin ku bi sedema DAIŞ û şer ev birçî û bê mal û hal bane. Neteweyên Yekbûyî îsal behsa nêzîkî 65,000 koçberên Iraqî dikin ku dibe ji Mûsilê birevin ber bi Sûriyeyê ve. Xelîfeyê Rêxistina Tund ya DAIŞ'ê biriya serokên eşîretên Ereb ve daxwaza rawestandina şer ji hêzên pêşmergeyên Kurdistanê kir. Hejmarek çapemeniya Iraqê de belav bûye ku xelîfeyê DAIŞ'ê Ebû Bekir Bexdadî daxwaz li çend serok eşîretên Ereb yê sînorê parêzgehê Nînove kiriye ku pêşniyara wî bigihînin hêzên pêşmergeyên Kurdistanê. Ebû Bekir Bexdadî di pêşniyara xwe de gotiye, Eger pêşmerge şer li dijî DAIŞ'ê rawestîne, wê demê çekdarên DAIŞ'ê li Mûsilê bi çek û perayê xwe ve wê xwe vekişînin û berê xwe bidin Sûriyê. Operasyona hêzên pêşmerge şikestinekî mezin bi rêxistina tund ya DAIŞ'ê daye û hêza DAIŞ'ê ya şer têk biriye. Her wiha hat zanîn ku rêvebirên DAIŞ'ê mal û zarokên xwe veguhastine Sûriyê. Tirkiye li ser beşdarbûna di operasyona girtina Mûsilê de berdewam e. Temên demî de jî pêwendiyên Iraq û Tirkiyê ji ber kombûna hêzên Tirkiyê navçeyê Başiqê li bakurê Mûsilê her ku diçe aloztir dibin. Bi gorî şarezayên siyasî Tirkiye ne tenê dixwaze bi weyekî berfireh beşdarî operasyonê bibe lê çavê vê roleke siyasî ya demdirêjtir jî li navçeyê ye. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan derbarê rola welatê xwe di operasyona girtina Mûsûlê de ragihand, Rola me jî di operasyona Mûsûlê de vê be û ti kes nikare rê li ber beşdarbûna me bigire. Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî di gotarekê de gîrîş bir ser Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî û dibêje, Çê nabe tu ji me re bêje karê we çi ye li Mûsûlê ji ber ku ev bajar mala me ye. Hejdê Cotmeyê Bahçelî di gotarekê de beremberî parlamentarê partiya xwe di parlamentoya Tirkiyeyê de ameje bi vê yekê kir û got, Dibê em asayîşa Helebê li Sûriyeyê biparêzin ji ber eger Heleb ne parastî be Entab û Hetay jî wê di bin gefan de bin. Navberê de rexne li Ebadî kir derbarê êrîşên wî li ser Tirkiyê û li ser daxwaza Iraqê ji bo vekişandina leşkerên Tirkiyê ji Başiqa jî got, Kerkûk bajarekî Tirkî ye û Musil jî mala me ye. Lewma mafê Ebadî nîne bêje me Tirk çi dixwazin Iraqê. MHP xwedî 40 kursî ye di parlamentoya Tirkiyeyê de û ev çaremîn partiya opozîsyonê ye piştî hdp, MHP berdewam êrîşê dibe ser Kurdan û wan bi navê Tirkên Çiya bi nav dike. Hefteya borî Babê Şêx bangî gelê Mûsilê kir. Rêberê Ola Êzdiyan bangî hemû gelê Mûsilê kir ku alîkar bin bo rizgarkirina rewandiyên Êzdî û daxwaz ji hemû hêzên beşdarê operasyona kontrolkirina Mûsilê jî kir keç û jin û zarokên Êzdî rizgar bikin. Rêberê Êzdiyan Babê Şêx BasNewsê re diyar kir, hezaran keç, jin û zarokên Êzdiyan ketine destê rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê. Niha operasyona kontrolkirina parêzgehê Nînova û Mûsilê dest pê kiriye, gelek rewandiyên Êzdiyan hîn girtî mane destê terorîstên DAIŞ'ê de. Evî her wiha got, Em daxwaz ji serokên û kesayetên Mûsilê û mamostayên hemû tax û cihên Mûsilê dikin kar bikin bo rizgarkirina rewandiyên Êzdiyan. Serokê Qewalên Êzdî Beyzad Silêman Sifo ku xelkê devera Başiq Beyzanê ya Mûsûlê ye, bang li xelkê wê deverê kir heta ev der ji alî pêşmerge ve neyên paqijkirin venegerin malên xwe. Wî mezinê Êzdî her wiha got, Bila Başiq û Beyzan bibe beşek ji Herêma Kurdistanê. Operasyona hêzên pêşmerge li eniyên Naveran, Başiq û Til Siqofê yên Mûsûlê didome. Hêzên pêşmerge dora bajarokê Başiqê girtine û hindik maye derbasî nav bajêr bibin. Mezinê Êzdî û Serokê Qewalên Êzdî li Başiq Beyzanê Behzad Silêman Sifo dereqa operasyona azadkirina Başiqê de jî got, Bila xelkê deverê lez nekevin û li bendî bin heta pêşmerge van deveran bi temamî ji terorîstan û teqeweniyan paqij dikin paşê vegerin. Serokê Qewalan Behzad Silêman Sifo her wiha got, Başiq û Beyzan dê di nav çend saetan de werin azadkirin lê pûçkirina bomb û teqemeniyên ku DAIŞ'ê li doxa dihêlin dê dirêj bike. Serokê Qewalên Êzîdiyan gazî sazî û dezgehên xêrxwazî jî kir bo awakirina Başîk û Beyzanê alîkariya xelkê bikin û got, Em dixwazin Başîk û Beyzan ji Mûsûlê cuda bibin û bibin beşek ji Herêma Kurdistanê. Deng û behsên cîhanê. Rûsya dibêje hêzên vê û yên Serokê Sûrî Beşar Esed roja pêşemê bombekirina bajarê Helebê bide sekinandin. Wezîrê Berwanî yê Rûsyê Sergey Şoygu ev doxyenî sêşemê televîzyonê de da û got ku sekinandina êrîşên ezmanî duşemê demjimar dehê sibehê bi dema xacî dest pê bike. Berdevkê Wezareta Berwanî yê Rûsî General Sergey Rudskoy gotibû ku hêzên Rûsî û Sûrî di 20 meyê de navbera saeta heşta û çara çekên xwe li Helebê rawestînin da ku sivîl, kesên nexweş û birîndar û çekdar bikarin ji bajêr derkevin. Rûskoy dabû zanîn ku ji bo ku gel bikaribe ji Heleb derkeve wê du korîdor bêne avakirin. Amerîka û hîn welatên Ewropî Moskow û Şam sûcdar dikin ku tawanên cengî pêk tînin lê Rûsya wê yekê red dike. Hefteya borî Serekwezîrê Almanyê Angela Merkel, Serokê Fransa François Hollande û Serokê Rûsyê Vladimir Putin rewşa Sûriyê gotûbêj kirin. Aliyan bêtir ser Helebê sekinîn. Hevdîtina sê alî ku Berlînê bi rê ve çû nêzî saet nîv dom kir. Piştî hevdîtinê Serekwezîrê Almanyê Angela Merkel ragihand ku ji bo hevcudakirina gelê sivîl yê Sûrî ji terorîstan pêwîst e Moskow û Şam bomberdûmanên hewayî rawestînin. Serokê Fransayê François Hollande jî hê bi sert axivî û qewadinên Helebê wek sûcê serbazî yê rastîn bi nav kir. Lîderên her sê welatan mijara agirbesta mirovî jî gotûbêj kirin ku ji aliya Moskow û Şamê roja pêşemê li Helebê hat ragihandin. Balafirên Rûsî û yên Sûrî demjimar saeta 80 bomberdûmanên xwe radivestînin da ku gelê sivîl û komên çekdar ji bajêr derkevin. Vladîmîr Pûtîn ragihand ku eger rewşa Helebê dest bide, Rûsya amade ye rewşa agirbestê dirêjtir bike. Pûtîn got, Em hêvî dikin ku hevkarên me taybetî yên Amerîkî di hemû sozên xwe yên ji bo hevcudakirina terorîstên Cebhet El Nusra û komên terorîstî û yên mîna wan ji opozisyona saxlem bi cî bînin da ku em fehm bikin ka çawa dikarin hevkariyê bikin. Serokê Fransê François Hollande da zanîn ku agirbestê ji bo çend demjimaran tu vetayê xwe nîne. Li gor nêrîna Hollande ji bo dabînkirina alîkariya mirovî pêdivî bi çend rojan heye. Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn jî ameje bi ji nû ve zindîkirina proseya siyasî ji bo çareserkirina krîza Sûriyeyê kir. Ew bû veşana deng û behsan. Guhdarên ezîz heftiya borî beseke dilsoz belav bû. Roja 15 Cotmeyê siyasetmederekî Kurd Êzîdî yê naskirî hiqûqvan, têkoşîner, miletezekî bêhampe, kesekî dilsoz û şereze Mêrab Şamoyev temenî 57 salê xwe ji ber nexweşiya penceşêrê li bajarê Moskowayê çû li ber dilovaniya Xwedê. Hezar mixabin û kurayî seba Mêrab Şamoyev. Ewî stûyê dayika xwe, xwişk û birayê xwe, kebaniya xwe û herd kurên xwe xwar kirin. Ew her wiha ji pişta milet çû. Mêrab Şamoyev 28 Nîsanê sala 1959an li bajarê Tbîlîsî ji dayik bûye. Li vir xwendina bilind dest anî. Ewî Unîversîteya Tbîlîsî ya Dewletê ya sernavê Cevaxîşvîlî ya beşa hiqûqzaniyê temam kir. Pişt re pir salan Dadgehê Bilind ya Gurcistanê de kar dikir. Weke 22 sal digel malbeta xwe derbazî bajarê Moskowayê bûye. Serokê Yekitiya Navneteweyî ya Rêxistinên Kurd ya Civakî bû. Her wiha li Kolêgiya Advokatên Moskowayê de kar dikir. Di sala 1994 de ev ser cî Serokê Yekitiya Navneteweyî ya Komeleyên Kurd hate hilbijartin. Di sala 1996 an de ser cî Cîgirê Serokê Yekitiya Diyasporê ya Rûsyayê de hat hilbijartin. Mêrab Şamoyev ji aliyê civaka Kurdên Êzîdî yên Kurdistanê, Ermenistanê, Rûsyayê û Kurdistanê baş dihat naskirin û qedir û hurmetekî mezin nava gel qazanc kiribû. Wî welat û gelê xwe pir hez dikir. Mêrab temamiya jiyana xwe pêşkêşî kar û têkoşîna ji bo tevgera rizgariya netewî yê Kurd ji bo maf û azadiya wan ya reva kir. Li Moskowayê paytexta Rûsyayê bû Mîrab Şaboyev yê ku endamê KNK û Serokê Yekitiya Saziyên Civakî ya Kurd ya Neteweyî ye, li Mala Kurda meresîmekî xatirxwastinê hate lidarxistin. Cinyazê Mîrab Şamoyev 19 Cotmeyê sibehê ji bo paytexta Tbîlîsê Gurcistanê hat oxirkirin. Piştî ku cinyazê Mîrab Şamoyev gihîşte bajarê Tbîlîsî li malbeta Remetî de sê rojan şîneke giran hate kirin. Bi sedan kes hatin xatirê xwe ji me re bixwazin û sersaxiyê dane mal, nefer û qewm û pizmamê wî. Şemiyê cinyazê Mêrab Şamoyev derbazî mala Êzdiyên Gurcistanê kirin û li vê derê bi gor rê û rismên dînî qewl û beyt hatin xwendin. Cinyazê Mêrab Şamoyev goristana bajarê Tbîlîsê de kêleka bavê wî hate definkirin. Sed heyf, pêşewitî û maqûlekî wek Mêrab Şamoyev ji nav me koç kir û çû ser dilovaniya xwe. Hezar car rehma Xwedê rayê wî be û ji malbet, kom pizmamê wî re û gelê Kurd re sersaxiyê dixwazin. Guhdarên hêja ew bû weşana deng û behsên heftiyekê şer çar perçên Kurdistanê û Kurdên diasporayê. Her wiha nûçeyên nanetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê bencama nûçeyên heftiyekî em ê rastî hev bên. Bernama nûçeyên ya radyoyê Riya Teze Bêlos Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî şemiya tê bimînin nawe xêr û xweşiyê de.